Dilbixwîn. Wek tu dibîne ji ber kî niha deng tê we jî niha dîlana Şêxanî jî hatiye girêdan got destpêkê de gotinên hin partiya hebûn. Gotinê partiya belkî dengê min jî bi zehmet digihêje we ji ber aheng hatiye girêdan. Berê gotinê partiyên Encumena Niştimanî Kurdî Sûrî hebûn, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, Partiya Sûrî û hin gotinên din. Ev ahengehan bin navê got tu alternatîv ji Mesûd Barzanî re wekû Serokê Herêma Kurdistanê re nîne. Wisa bi nav kirine û ew dibêjin ev ahengehan piştevanî ye ji rêbaza Partiya Kurdistanî re. Ez dixwazim gel kesên ku ev çalakî bi rê xistine bêtir li gel wa biaxivim. Ev kesek ev kesê ku derketine niha ev ahengehan mebesta wan çi ye? Bi helkefta 16 Tebaxê me ev aheng li dar xist. Helkefta 69 saliya damezrandina Partî Demokratî Kurdistan û roja dayikbûna Serok Mesûd em wek miletê Kurdên Rojava li Kempa Feydiyê û wek hevalên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya em gelekî kêfxweş in û em serbilind in û em soz didin Serok Mesûd ku ew rêbaza wî ya pîroz wê bimîne. We bi nav kiriye ku tu alternatîv ji Mesûd Barzanî re wek Serokê Herêma Kurdistanê tune ye. Yek tiştê ku hûn dixwazin dibêjin Mesûd Barzanî kari xelkên Rojava bigihîne hev. Lê sê cara hûn vexwendine we nikarîbû. Taben ev ahenga me dibin di nava de dibin du diroşma de yek jê bedîl ji Serok Mesûd Barzanî re nîne bo Serokatiya Kurdistanê ya dî wefadarî bo Serok Mesûd Barzanî ji taben Serok Mesûd hemî kar û xebata xwe kir bo miletê Kurd bigihêne yek. Wekû siyasetmedar, wekû penaber, wekû xelkê li vê derê di vê ahengehan de ser çûna Pêşmergeyê Rojava hûn çi dibêjin? Çi behsa niha çêbûye ji bo vê yekê? Taban çûna Pêşmergeyê Rojava, Pêşmergeyê Rojava kurê miletê Kurd ê Rojava ne, xelkê Dêrikê ne, xelkê Efrînê û Qamişl û Kobanê ne. Pêdivî ye ku ew jî biçin mil bi milê birayên xwe yê şervan re berevaniyê di ber xaka Kurdistana Sûrî de bikin û. Ez dixwazim jî ser pirsa Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Li gel pêşmergeyekî biaxivin ku ew bi cilê zêrevanî jî ku pêşmergeyê Rojava girêdayî wan e hatiye. Ez dixwazim ji te pirsim veger mesela derbasbûna we bo Rojava giyayî kwî de çi ji wer tê gotin niha? Bi navê Xwedê mezin û dilovan ewil em spasiya kanalê Rûdaw dikin. Em wekî pêşmergeyê Rojava em îro amade ne û her wextê em amade ne. Em derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin. Kengî bixwazin ji me em amade ne. Em herin Dêrikê, em herine Kobanê, em herine Efrînê. Û her çar parçeyê Kurdistanê em amade ne. Çi dibe asteng li ber derbasbûna va ye? Meselen ev xelkê Rojava ne li dora me, ev xelka ya tev niha derketiye dibêje divê hûn vegerin. Doza vegera we dike. Em kê re daxivin doza derbasbûna we dike. Kesê ku em li kempa we dibînin. Çi dibe arîşe, asteng ku hûn derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Em weka Pêşmergê Rojava em hêvî dikin ji birayê xwe yê PYD'ê êno rê bidine me em jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ne em vê dê perwerde bûne. Bi fermekî tiştekê fermî em hêvî ji wan dikin em jî derbas bin. Yanî heqê me di wê axê de heye. Em jî rêvaniyê ji ber axa welatê xwe de bikin. Gel yek ji jinên penaber ev çend sal li vê dekê penaber bûye. Behsa vegera Pêşmergeyê Rojava çêbû, xelkê hêvî kirin ku em ê li gel wan em ê jî vegerin. Nûke ev mewzûa ya jî em dibînin axaftin tê çênabe. Vegera Pêşmergeyê Rojava çend hêviyê çêbike ku Penaberên Kempa Faydê Domîz kempên Başûrê Kurdistanê wê karibin vegerin welatê xwe û vegerin bajarê xwe. Înşallah em pîrozbehiya xêrhatina we dikin, pîrozbehiya Mala Berzanî û şazdehê Tebaxê û înşallah bijî Kurd û Kurdistan bijî ji Mala Berzanî re. Derbasbûna Pêşmerga te çawa dibînî? Tu dibêjî tu li çavlirêyê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbas bû. Em dixwazin ku herin Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê bibine yek û bijî ji her çar parçeyê Kurdistanê re. Ez dixwazim gel heger Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê vegeriyan hûn ê vegerin? Erê wela em ê vegerin. Ew ber Baş e çi bo çi hûn niha venagerin? Ew sedem çi ne ku hûn ana hûn nikarin vegerin? Xwedê em nikarin heta Serok Mesûd Berzanî destûrê nedê Kurda. Em bir siha wî de divên vegerin. P yanî Partiya Yekîtiya Demokratî PYD dibêje rewş li Rojava baş e, xelk karin vegerin. Tu çawa rewşa Rojava dibînî? Rewşeke baş yan na? Ê bi Xwedê ma ez ku zanim. Wellahil ezîm em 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 dixwazin pêşmerge û yê Rojava tev de bibine yek. Kurd û Kurdistan tev de bibe yek dest. Bijî ji Kurdistanê re. Ez vedigerim cem te dilbixwîn wek tu dibîne. Yanî bêtir xelk ew hêviya wan e bi Vegera Pêşmergeyê Rojava rastî girêdaye da belkî ew jî karibin vegerin ser mal û halên xwe. Gelekî spas Pêşewa Behlewî ji kampa Faydê û Dilxwaz Behlewî jî ji kampa Kewrgoskê.